Tundiya li ser jinan pirsgirêkek cîhanî ye. Kurdistan lezgîyeva. Bi pêşketina desthilatdariya serdest a mêran ku dibin maskeya şaristaniyê de pêk hatiye, hevsengiya civakî têk çûye. Vê têkçûnê ji bo jin û zarokan her roja ku derbas dibe, hîn kurtir dibe. Yên bindest her tim li dijî vê îstismarê têkoşiyane û rewşenbîr û fîlozofan pêşengên civakê hewldanê mezin kirine da ku avayên civakî li ser bingeh û pergalek saxlem ji nû ve ava bikin. Lêbelê ji ber ku pergala serdesta mêran bi xwezayî li ser desteserkirin û tundetûjiyê ava bûye, serdestiya xwe bi karanîna kirêt a li ser civakê dibin maskeya maf, قانون û edaletê de bêtir rewa dike. Wekî dojeheye ku xwe wekî milyaketek veşartiye, ew bûye xwînmijê civakê û îro beşa ku herîzê de li ser demokrasî, qanûn û edaletê diaxive ew in. 25 mijdarê roja têkoşîna li dijî tundiya li ser jinan a navneteweyî ye. Armanca vê rojê ew e ku heşyariyê li ser mijara girîng a tundiya li dijî jinan ku diyardeyeke aloz bi eş û mixabin berbela ve ji holê rake. Tevî mezinayiya vê pirsgirêkê gelek doz ji ber tirs, şerm an jî bêdelîliya kesên ku ji ber tundiyê hatine kuştin ku wan rakênin ji civakê veşartî dimînin. Ev bêdengî çerxa xerab a tundiyê didomîne û guhertina rastîn asteng dike. Tundîtijiya li dijî jinan ne tenê bi çandek an herêmek taybet ve sînordar e. Ew encama normên civakî yên çewt û têgihiştinên newek heve ku xwe bi awayên cûr bi cûr nîşan didin ji îstismara fîzîkî, devkî û psikolojîk bigire heta tundiya aborî û zayendî. Tundîtijî pir caran dibe amûrek kontrol û zordariyê, jinan ji hesta ewlehî û baweriyê xwe bêpar dihêle. Tundîtijiya li dijî jinan pirsgirêkek cîhanî ye û hîn jî heye. Ew bandorê li jinan dike bêyî ku nijat, etnîsîte, rewşa civakî, dewlemendî yan ji eslê xwe cuda bikin. Li gorî raporên neteweyên yekbûyiyê, ji sê jinan yek jê herîkêm careke rastê tundiya fîzîkî yan jê zayendî hatiye. Mixabin civak hêzên ewlehiyê û siyasetmedar, tundîtijiya li dijî jinan wekî meseleyê malbatî, beşek ji çandê yan kevneşopiyê dibînin. Ne wekî sûceke rastîn. Di heman demê de civak pirî caran qurbanan şermezar dike, ne sûcdaran. Baweriya wan ew e ku jin bi awayeke layiqê wê an jî tehrîk li ser êrîş an tundîtijiya navmalî dikin. Ev yek jinan neçar dike ku bêdeng bimînin. Mixabin ji ber qebûlkirina pirsgirêka xwe dê wateya ku bibin mijara şermezarkirinê. Bêdengiya giştî li dora sûcan atmosferek bêcezatiyê de afirîne. Tundîtûjî li seranserê cîhanê ji penceşîr, malarya, qezayên trafîkê û şeran bi hev re bêtir jinên di navbera 15 û 44 salî de dikuje. Li gorî raporeke neteweyên yekbûyî têpayîn ku hejmara jin û keçên ku bizanebûn li 4 aliyê cîhanê salên 2024-2025 hatine kuştin, digêje nêzîkî 89 hezaran ku ev rêjeya herî bilind a 20 salan e. Ji sedî 55 ji van jinan an jî bi qasî 48,800 ji hêla hevjîn an endamên malbata xwe ve hatine kuştin. Ev jî tê wê wateyê ku rojane binavînî 133 jin an keç ji ber tundiya navmalî dimirin. Her çend Amerîka di nav herêmên ku rêjeyên herî bilind ên kuştina jinan lê hene debe jî, ev rêje bi gelemperî bi rêjeyên tundiya kujer a li welatên cîhanê re li hev Erka exlaqî ya her civaka şaristanî ew e ku li kêleka her keç û jineke ku rastî tundîtijiyê hatiye raweste. Divê civak hawirdorên zelal û ewle biafirîne, li malê, li kar û li qadên giştî da ku kesên rizgarbûyî bikişin alîkarî û piştgiriya profesyonel û ragihandina bûyerên bi vê rengî teşwîq bike. Di dîroka civakê de beşên civakê yên herî pêşeng, çalak, siyasî, fedakar, wêrek û zindî lê di heman demê de yên herî bindest rastî hewldanên qezkirina îradeya wan hatine, rastî tundî, tacîz û polîtikayên tecawîzê hatine. Ji siyasetê hatine dûrxistin, ji wan ditirsin, tên tirsandin û tên kuştin jinin ku ji nasnameya xwe ya jin derdikevin. Jin ku bi hezaran salan li vê dualitiyê tehemül kirine û gihîştine vê astê, îro jî neçarin ku bi êrişên mezin re rûbirû bimînin. Bi hezaran jin hene, em wan nas bikin an nenasin, ku di tevaiya dîrokê de bi jiyana xwe ji bo têkoşîna xwe bedel dane. Ev têkoşîna ku em îro dimeşînin bi saya mîrateya ku van jinan ji me re hîştine bi pêş dikeve û mezin dibe. Her wiha bi zelalî diyar e ku jin di tevaiya dîrokê de pêşengên hemû şoreşan bûne. Edalet, bêtirsî, fedakarî û vekirîbûna jinan ji bo guhertin û nûjeniyê di civakê de bûye çirûska ku hemû şoreşan pê dixe. Ji ber vê yekê pergala serdest a mêran ji dîrokê heta roja îro
her gav hirsek mezin nehember jinan hildaye û bi berdewamî polîtîkayên tirsandanê li dijî van pêkaniye. Tundîtijiya li dijî jinan di civakan û jiyan de birîneke kûr e, lê ew ne hukmê birînê ye. Guherîna civakî bi diyaloga vekirî, çalakiya hevbeş û berpirsyariya exlaqî ya her yek ji me ji bo afirandina hawirdorek wekhev û ewle dest pê dike. Tenê bi hevre em dikarin pêşerojek biafirînin ku her jin dikare bi azadî û ewlehî bijî.